Her çiqas berfbarîn cihê kêfxweşiya zarokan be ku erd kincên spî li xwe dike, lê li kampên derbiderbûna Efrîniyan barîna berfê dibe sedema xem û fikaran li cem dayikan ku serma û seqem tûjtir dibe û tirsa zarok nexweş bikefin jî zêde dibe. Û berf û seq û zivistan û sor e, pir sor yanî. Em qiçika dikin hundir germ e, bin çadirê germ e, soba mozit heye yanî. Bes em qiçik hundir de diecin, sor e derve. Ê em yanî em pir çetin e, pir zehmet e, pir zor e. Herî ye, zivistan e, sor e. Yanî jiyan derbas nabe. Em dixwazin vegerin malê xwe. Tevî ku Rêveberiya Xweser sûtemenî ji bo derbideran dabîn kiriye jî, lê jiyana li kampan bi dijwarî di nava tengasiyan de derbas dibe. Darin dervo tên işte elmuhim berfi boroni yani serma heye yani serma serma ye berfi boroni dinya işte em kê bikişînin nesîbê me hano ye em kê sûk bînin em kidarin û înşallah jî paşî tengiya tim ferelixî ye Ella kerîm ê bibe înşallah. Zivistana îsal jî ku bi barîneke zêde ya baran û berfê rojên wê derbas dibe, bar girantir kiriye û hêştiye rewşa derbiderên Çiyayê Kurmênc zehmettir bibe. Em berê li gundo bûn, îzing pir bûn, sûbe germ bûn, tişt hebû, em pir dernediketin derve, em pî nedihesîn. Me jovîn de hozîrê xwe dikir, me tiştê xwe dikir. Bes bi derê çûl e. Berf dibore, boron dibore, bin çodir û çodir diqerimin, sor e. Em dê mîş nobin. Pileya sarbûnê jêrî sifrê ye û berf û qeşa li derdorê ye. Lê dîsa tiliyên sar bi hêviya vegera Efrînê awazan lê dide. Ku tarîtiya dûrbûna ji Efrînê bi spîbûna berfê ronî dikin da ku rojeke vegerê hebe. Newroz Reşo Dengê Emerîka ji kampên Şehba.